Şilane şilane, şilane şilane. ئەو کاتەو هەموو کاتێکتان باش بیسەرانی ڕادیۆ دەنگی گەل بە بەرنامەی دەنگی شیلان هاتینەوە لاتان. میوانی بەرنامەی ئەو هەفتەیەمان هەڤاڵ گوڵان فەهیم هاوسەرۆکی کۆمەڵگای دێموکراتیکی ئازادی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کۆدارە. بابەتی بەرنامەکەمان هەڵمەتی ئازادی فیزیکی ڕێبەر ئاپۆ، چارەسەری پرسی کورد و 25 ی مژدار ڕۆژی جیهانی بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی بەرامبەر بە ژنانە. هەڤاڵ گوڵان بەخێرهاتن بۆ بەرنامەکەمان. زۆر سپاس منیش بەخێرهاتنم. زۆر سپاس. هەڤاڵ گوڵان سەرەتا با لەو پرسەوە دەست پێ بکەین. هەڵمەتی ئازادیی فیزیکی ڕێبەر ئاپۆ و چارەسەری پرسی کورد ڕۆژ بە ڕۆژ گەورەتر دەبێتەوە کە لەو ڕۆژانەدا دیتمان گەلی ئازادیخواز لە دەرەوەی وڵات لە کۆڵن دەستیان بە ڕێپێوانێک کرد، پێشوازییەکی گەورە کرا لەو ڕێپێوانە. ئێوە ئەو چالاکییانە چۆن دەبین تا چ ئاستێک دەگاتە ئەنجام؟ سەریدا ئەم هەموو کەسن کو بەشداری وێ ڕێپێوانێ بوون ئەم هەمییا سلاڤ دکەم هەروەها ئەم دەستخوەشی دکەم. بەڕاستی ڕێپێوانێکی وا بوو کو هەگەر هەر کەسی تەماشای کردبە یانی دنیایێ دە هەژاندن چێ کرد ئەوەندە بە تەسیر بوو. ساڵا دەربازبوویی ژی هەمان ڕێپێوانێکی بە ڤی رەنگی چێ بوو. ئیساڵ ژی لەگەل کو گەلەک زەخت هەنە، فشار هەنە، گەلەک هەوڵدانێ ڕێگیری ژ بۆی مەشین بە ڤی رەنگی هەنە. ئەما لەگەل ڤێ ژی یانی سەر تا سەرێ وەڵاتێن دەروا هەوڵدان چێ بوو کو هەر کەس خwe بگیژنە کۆڵن و مەشێکی بەهێز بدن مەشاندن. ئەساس ئەو مەشە تێ واتەیا کو هەر کەس خواست دەنگێ خwe بگیژنە جیهانێ و داخوازا ئازادیya فیزیکیya رێبەر ئاپۆ بکن. هەمان دەمێ دە li ser rastê çareseriya pirsa Kurd hem gelê Kurd yê ku tê de cihê xwe girtibûn di meşê de hem dostên Kurd yê ku tê de cihê xwe girtibûn xwestin daxwazê xwe bigihîjin guhê giştî cîhanê. Ji bo însaniyetê, ji bo ciwakan, ji bo bi rastî jinan, ciwanan, ji bo hemû neteweyên dîtir bi rastî bangekî bihêz bû. Yanî her kes êdî berpirsiyartiya xwe bibîne tevlî vê van meşane bibe. Hata ne tenê meş hê li ku der dibe bi taybet Kesên ku wekî gelê Kurd yanî cihê ku jiyan dikin, bi nasnameya gelê Kurd jiyan dikin pêwîst dike berpirsiyartiya xwe bi cih bînin. Xwedî li vê hemleya azadiyê ji bo fîzîkiya Rêber Apo û heman demê ji bo çareseriya pirsê Kurd berpirsiyar e ku xebat bide meşandin. Kesên dostên Kurd jî ku çend sal e bi rastî xebatekî pir bihêz dan meşandin dîsa bi vê meşê ev erk û berpirsiyartî ket ser şanê her kesekî. Di nav de jin, ciwan, kesên rewşenbîr, kesên hunermend, kesekî ku bi rastî dibêje ez di nav civakê de xwedî rol im berpirsiyartiyê min heye. Ev esas vê meşê berpirsiyartiyekî wisa xiste ser şanê her kesek. Ji bo vê ne di vê xalê de tesîra xwe heye. Me got di warê desthilatdariyê de jî elbette dîsa fişarekî zor dêxe ser wan. Meselen fişarekî pir cidî ye ji bo dewleta Tirkiyê. Zextekî pir zêde ye ji bo hêzên navneteweyî. Dîsa meselen em bêjin Yekîtiya Ewropa ku xwe wekî hêzekî demokratîk dibîne, qanûnên demokratîk wekî ku her tim parêzvanê vê dibîne, yekî ku yanî hêzekê ku esas li ser sîstem, siyasetekî demokratîk jiyan dike, xebat dike, siyaset dide meşandinê wisa dibîne. Ev meşa ji bo wê ne jî zextekî pir zêde ye. Yanî her kes mecbûr e deng bike. Vê car car sala derbasbûyî dengê xwe nekirin. Îsal ev meşa hat pêşxistin eger dîsa dengê xwe nekin. Pêşe rojê ev helwesta her biçeyî bihêztir bibe, ev sekna her biçeyî bihêztir bibe. Tenê ne di meş de, em bawer dikin ku ev bizivire rewşekî di hemû milan de xebat ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were meşandin, ji bo çareseriya pirsê gelê Kurd yanî pirsgirêka gelê Kurd jî xebatekî bihêz were meşandin. Heval Gulan بە ڕای ئێوە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئێران لەو هەڵمەتەدا چۆن دەتوانن ڕۆڵیان هەبێ و خاوەن هەڵوێست بن؟ یانی یê ku li Ewropa bû bi taybet ew meşa ku çî bû her kes tê de cihê xwe girt. Yanî helwestên gelên rojhilatî û gelên îranî yê ku derveyê welat in vana hemûya cihê xwe di wê meşê de girtibûn ev e gelek bi nirx e. Feqet yanî di rojhilatê Kurdistanê de ji dema em mêze dikin me got yanî ji xwe şoreşekî di bin navê Jin Jiyan Azadî de yanî ser navê dirûşma Jin Jiyan Azadî de hate birêvebirin. Şoreşekî ku li ser dirûşma Jin Jiyan Azadî pêş ket em ji bo vêna bi nirx dibînin. Çunkî serçaveyê xwe ji fikra Rêbertî digire. Heman demê me her car jî vê nirxand ku em dibêjin esas ev şoreşa ku çêbû têkoşîn û helwestek bû li beramberê komploya li ser Rêber Apo. Hewldanê şikandina tecrîda li ser Rêber Apo ye. Ji bo wê xwedî nirxekî bi vî rengî ye ku hîna jî ev ne berdewam in. Meselen helwestê li beramberê zihniyetê desthilatdariyê têkoşîna Rêber Apo îfade dike. Erê civak bi xwe ne razî ye li beramberî sîstemê ema yê ku îlhama têkoşînê zêdetir kir, yê ku hêza têkoşînê zêdetir dike, yê ku zêdetir zanistiya civakê li beramberî desthilatdariyê pêş dixîne, yê ku îrada jin pêş dixîne ku li beramberî desthilatdariyê xwedî helwest bin û heman demê ne tenê wekî potansiyela civakî bi xwe, wekî potansiyela hêzên demokratîk ku êdî bê hîwa bibûn. Dîsa mesela Rêber Apo bû serçaveyekî ji bo vê hêz wan hêzên demokratîk ku carekî dîtir zindî bibin, têkoşan bidin meşandin, xebat bihêztir bidin meşandinê. Ji bo vêna em nikarin vêna ji têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo qut bigirin dest. Çunke em her vê dinirxînin. Têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em tenê sînordar bi çend xebata re nagirin dest. Têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd çi gelê Kurd dibe, çi jî neteweyekî dîtir dibe, bi qasî ku felsefeya Rêber Apo fêm kir gerek bi jiyanî bike, bi emel bike. Heman demê di vê çerçevê de jî pêwîst e têkoşan bide meşandinê. Yek têkoşan pêş dixîne, yê ku fikrê Rêber Apo fêm dike ku îro li Rojhilatê Kurdistanê Îranê ev têkoşan zindî ye, berdewam e. Ev şoreşa ku li ser esasê şoreşa Jin Jiyan Azadî ku meşiya îro bi awayên cûr bi cûr bi pêş ve diçe. Yek jî me got esas sîstema ku Rêber Apo dixwaze pêş bixîne, vê sîstemê damezrandin dibe xwedî derketina ji Rêber Apo. Niha Rojhilatê Kurdistanê de hewldanekî bi vî rengî heye. Meselen Rêber tê rola jin di şoreşê de gelek girîng dît. Pêşengtiya jin di şoreşê de gelek girîng dît. Heman demê sekna jina bi îrade, bi nasname ya ku aîdî xwe be, ji bo xwe têkoşan bike Rêbertî gelek bi nirx dît. Niha di Rojhilatê Kurdistanê de ev tê jiyankirinê. Meselen em ser ta serê cîhanê mêze kin îro bi dirûşma Jin Jiyan Azadî serhildan çêdibin. Bi dirûşma Jin Jiyan Azadî têkoşan pêş dikeve. Bi dirûşma Jin Jiyan Azadî nerazîbûn pêş dikevin û heman demê de ev sekna ku li Rojhilatê Kurdistanê heye bi pêşengtiya jin her derê cîhanê îro wekî nimûneyekî dibîne, wekî olgûyekî dibîne heman tiştê li cihê dîtir jiyan dikin. Cihekî wekî Hindistanê ku em ji bîr nakin meselen serhildanekî ewqasî bihêz çêbû û bi dirûşma Jin Jiyan Azadî li beramberê Zihniyeta cinsiyetgera xwedî şoreşa Rojhilat derketin bû, heman demê esas olgûyekî ku di Rojhilat û Îranê de çîbû bi pêşengtiya jin, Hindistanê de eynî têkoşan pêşket, yanî xwedî derketin di vê çerçevê de heye ji bo Rêber Apo. Me got hem têkoşan dayîna meşandin, hem rola jin ya pêşengtiyê ku derdikeve, hem Jina ku gihîştê astekî bi îrade bibe, xwedî helwest bibe, ferqa xwe de be, ji bo xwe têkoşan bike. Heta mesela nimûneya herî davî em bas dikin her derê dinyayê berçav bû. Jina ku bi navê Ahû Deryayî mesela nimûneyek bû. Çima? Êdî divê tenê ber çava wisa tê diyarkirinê ku kesayetiyek e. Divê eksulemelek bûye jê Nerazîbûyînek bû li beramber çend kesê ku êrîş kirine ser, divê hindek wiha fêm bikin ama di rastiyê de têgihîştinek e, zanistiyek e. Em nebêjin felsefeyekî di asta belkî pir kûr de feqet li pişt vê seknê jî mutleqa felsefeyekî jiyanê heye. Ji bo vêna gerek em vana hemiya wisa bibînin. Yanî rastiya fikrê Rêber Apo bi jiyanî dibe. Rastiya felsefeya ku Rêbertî dixwaze di gel de pêş bixîne, jin de pêş bixîne îro astekî mezin qazanc kiriye. Em vê girîng dibînin feqet tişta kêm dibîne li Rojhilatê Kurdistanê û Îran çi ye? Niha tenê her car em vê rexne dikin. Em dibêjin Rêber Apo êdî ji Kurdistanê derket. Mesela ne tenê rêberekî Kurd e, gelê Kurd e, ne tenê kesayetiyekî Kurdistanî ye. Rêbertî bû rêberê felsefeyekî, bû rêberê paradayîmekî, bû rêberê manîfestoya jiyanekî nû. Ji bo vêna eger em wisa digirin dest, eger însanekî bixwazibe bi jiyan yanî jiyanekî nû jiyan bike, eger dixwaze paradîgmayekî nû jiyan bike, eger bi manîfestoya jiyana azad dixwaze jiyan bike, vê demê gerek Rêber Apo mîmarê vê bibîne. Yanî li ser vê esasê gerek xwedî li Rêber Apo derbikeve. Ê di vê mijarê de ev kêmasî derdikeve. Meselen li gel ku gelek rewşenbîrên Fars hene, Belûç hene, Ereb hene, Heta meselen gelek kesên Kurd yê ku navûdeng in li gel ku baveriyan bi Rêber Apo heye. Rêber Apo heta astekî bihêz de jî nas dikin. Fikrê Rêbertî dixwînin, parêznameyên Rêbertî dixwînin, pir helwestên radîqal di asta çalakiya de pêş nakeve. Meselen gerek ev were derbaskirinê. Yanî bi awayekî aşkira xwedî li Rêber Apo derketin gunehek nîne. Bi awayekî aşkira xwedî li Rêber Apo derketin yanî tu wekî sûcekî bibînî bi vî rengî nîne. Ji bo vê na, çunkî mesela em niha dibînim eger kesekî ewqas navdar e ji neteweyekî ditir wekî alman e, wekî rûs e yan jî ta dibînî li Afrîqa xwedî lê derdikeve û her welatekî dinyayê eger kesekî ku rewşenbîrê wan e, kesên zanist in, fîlozof in, kesên xwedî Têgihîştinekî ne ger bi awayekî aşkira têkoşîn dikin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û li ser estê çareseriya pirsê Kurd xwedî li Rêber Apo derdikevin, vê demê tu behaneyek namîne ji bo kesekî Îranî, ji bo kesekî Rojhilatî ku bi awayekî aşkira xwedî li Rêbertî dernakeve. Mutleqan di ferqa wê de ne meselen êrişên dewleta Îranê heye, dixwaze asteng bike, em hemû vê dizanin. Yê bike jî çunkî erkê dewleta Îranê pêşî lê digire. Ema ji bo ku em vêna bişkînin. Çawa salê 99 xwedî Rêber Apo ew qasî bi awayekî her kes bas dike bihêz xwedî li derketin Rêber Apo çêbû. Li gel ku ew qas Rêber Apo nedihat nasîn, niha dinyayê de ku ew qas fikrê Rêber tê nasîn û xwedî derketin heye. Rojhilat û Îran jî meselen her takekî Îranî, Rojhilatî ku me got hanê asta xwe ya têgihîştinê heye, pêwîst e bi awayekî aşkera xwedî li Rêber Apo derkeve. Yanî helwestên xwe li beramberî tecrîda li ser Rêber Apo, siyaseta ku li Îmraliyê ser Rêber Apo tê meşandin, di şexsê Rêber Apo de siyaseta ku li beramberî gelê Kurd ji bo her çar beşê Kurdistanê tê meşandin, pêwîst e bi awayekî aşkera helwesta xwe nîşan bide. Heval Gulan ba bêne ser babetekî dîke. Rojî dîke dibête rojî 25 mijdar, rojî berengarbûnewe ba tundûtîjî li beramber jinan e. Ew astî tundûtîjî li salî 2024 de beramber jinan bi taybet li Rojhelatî Kurdistan û Êran çon hewdesengênin? Yanî li gorî caran me her salan behsê şîdetê zortir dikir. Me her çend êrîş li ser jin çêbiye, çend xwekuştin çêbiye, çend destdirêjî li ser jin çêbiye yan jî mesela em bêjin çiqasî neheqî li jin hatiye kirin û jin jî yanî beramberî vê siyaseta ser jin hatiye meşandin jin jî wekî ku rewşekî guneh de ye gelek carî ser vê nirxandin çêdibûn. Feqet di nav van du sê salî dawiyê de ev rewşe guherî. Ne ku şiddet nîne, ne ku êrîş li ser jinan nîne. Bereks, yanî li gel ku jin gelek bihêz dibin, seknekî gelek bihêz nîşan didin, astekî jor de têgihîştina jin çêbiye. Li gel vêne ji ber ku ev zihniyeta desthilatdar ku di kesayetiyan de astekî jor de ye, mesela taybet di şexsê zilam de ev zihniyeta heyî vê asta jin de ji ber ku jê ditirse û pêşketin çêdibe, jin dibe îrade, jin dibe xwedî fikir, jin dibe xwedî hêza ku bi nasnameya xwe jiyan bike. Jin digihîştê astekê ku her cure desthilatdarî ser xwe qebûl nake, her biryarî ji bo xwe qebûl nake, mudaxileya îrada xwe ji bo xwe qebûl nake. Yanî jin gihîştê rewşekî bi vî rengî ku ev sîstem ji jin ditirsê. Zilamê ku desthilatdar e ji jin ditirsê. Zilamekî ku hîç di warê demokratîkbûyînê de hedefekî xwe nîne, di warê azadî de hedefekî xwe nîne, têgihîştinekî xwe nîne ji vê rewşê ditirsê. Ji ber ku ji wê ditirsê vê carê çi dike? Di demê xwe yê herî tengav de çi ji destê wê tê li ser jin de diçe, çi ji destê wê tê dike. Ev hem di nav malbatê de pir zêde pêş dikeve, yanî nav sîstema malbatî de pir zêde nîzkatiyên hişk, nîzkatiyên ku îrada jin bişkîne, nîzkatiyên ku jin serkût bike, nîzkatiyên ku jin bê îrade bike, yanî nehêle jin wekî ku dixwaze jiyan bike pir zêde pêş dikevin. Heman demê li gel binemala û malbatê jî dewlet pir zêde zextekî cidî li ser jin dike. Meselen di nav sala 1403an de meselen em vê pir zêde zêde dibînin. Yanî bi rastî pir zêde pêş ket. Taybet Rojhilatê Kurdistanê jî em bas dikin ema Rojhilat û Îran jî em dibînin ema ser ta serê cîhanê pir zêde li pêş bû. Meselen gelek hêzan wisa da nîşandan ku bi van pêşketinê ku jin jiyan dike bi vê kêfxweş in. Yan jî meselen bêjin gelek hêz didin nîşandan ku ev jî derî vedikin ku jin derfet çêbibe jin azad bibin ya jî derfetekî demokratîkbûnê ji bo jin çêbibe. Ema di rastiyê de siyasetekî ji ku civakê demokratîk bike ya ji mafê jin di nav civakê de nas bike meselen di nav van hêza de nîne. Nimûneyê vê em basê Amerîka dikin ne îro serokkomarekî yanî serokê welatek wekî Amerîka yanî jin diyar kirin destnîşan kirin ev ê wekî nîskatiyekî demokratîk didin nîşandan. Ya ji mesela gelek welatên dîtir û gelek welatan de cih didin jin di siyasetê de cih bigirin, gelek welatan de cih didin jin di qadên civakî de cih bigirin, di hunerê de cih bigirin. Yanî rolê xwe di perwerdekirina civakî de hebe, mekteba de mesela wekî mamosta be derfet dide. Ev ê ne ji wekî nîskatiyekî demokratîk dide nîşandan. Ev ê ji wekî pîvanên azadiyê ji bo jin dide nîşandan. Esas şîdeta herî mezin di vir de razayî ye. Çima? Cih dide di asta serokkomariyê de dibêje ez maf te re nas dikim feqet eger tu serokkomariyê de bî tu gerek bi aqlê zilam serokkomariyê bikî. Yanî tê parêzvanê zihniyeta zilam bî tu wisa dikarî welat bi rêva bî, dewletê bi rêva bibî, tu dikarî hukmdariyê bikî. Ev pîvane ji bo vê tê diyarkirinê. Eger yê perwerde bike, perwerde li ser zihniyeta ku zilam pêş xistiye gerek perwerde bike. Wisa mafê xwe yê perwerdekirinê heye. Eger bixwazibê hunerê bimeşîne, gerek hunera ku xîtabê zihniyeta zilamsalariyê bike gerek bide meşandinê. Û her beşekî de bi vî rengî ye. Siyasetê me got bigire heta her beşekî civakî de jin eger xwedî rol be, gerek rola xwe di pêşdabirin, parastin û bihêzkirina zihniyetê mêrsalar de gerek bileyze. Dervê vîna maf ji jin re nayê nasînê. Ji bo vîna di van qadane de eger jin rolê xwe girt, rol leyst, cih heye. Cih didin. Ema eger rol neleyst vê carê rûbirûyê zexta tê, rûbirûyê şîdetê tê, rûbirûyê tûhîna tê, rûbirûyê heta biryarên giran ji bo xwe tê. Ev hemû çi îfade dikin? Lan em dema behsa şîdetê dikin, şîdet rewşekî bi vî rengî ye. Milekî de wekî ku rewşekî yan pir zêde tund li ser jin de diçe, dema tiştê dixwaze nagire, bi kuştin e, bi destdirêjî ye, bi girtina zindana de ye, bi biryarê sêdareyê ye û bi lêdanê di nav malbatê de ye. Heta gelek kes, mesela gelek jin her bi rêbazên cuda tên kuştinê, her kes nizane çawa hat kuştin. Bûyerên bi Bakurê Kurdistanê me gelek dîtin, mesela di nav salê de çend jin bi vî rengî her Ne diyar bûn bi destê kî hatine kuştin, temenê biçûk de keç hatin kuştin, hatin revandin, hatin kuştin. Rojhilatê Kurdistanê jî heman tişt e. Yan di zindana de biryar digire, biryarê sêdare digire dikuje, yan di bin şkenceyekî giran de dikuje, yan di kûçe û xiyabanan de bi rêbazekî cuda dikuje, yan jî bi destê piyaw yanî ya bira ye, ya bav e yan jî hewjînekeyê tê kuştin. Yanî ev rewşekî şidetê tundûtijiyek li ber çav e. Ema ya dîtir me got bi rêbazên Sîstema xwe ferzkirina li ser jin e. Yanî bi destê jin sîstema zilamsalariyê bi rê ve birine ku herî zêde jî ew xeter e. Herî zêde jî ew çunki şerekî taybet e. Jina ku temsîla sîstemê dike pêş dixîne. Yanî her çend nerazî ye jî ema ji bo cihê te hebe tu mecbûr î wisa cihê xwe bigirî. Yan jî eger tu dixwazî tu salan mekteb dixwînî ji bo tu bibî tiştekî bi şertê tu tê şert heye tu bibî berpirsiyarê tiştekî. Ji bo vê ne di vê mijarê de di nav salê de em rû bi rûyê van rewşane hatin yanî gelek bûyerên bi vî rengî, gelek rewşên tund û tijîn giran çêbûn. Gelek mesela em bêjin rewşên ku di vê sedsala 21emîn de ku pêwîst bû neyên jiyankirin yanî bi asta ew asta zanistiya ku pêş ketiye di dinyayê de gerek nehatiba jiyankirin gelek bûyerên bi vî rengî tên jiyankirin û rû bi rûyê gelek rewşên bi vî rengî dibin. Bi vê vesîlê carekî dîtir we jî behs kir 25 ê Mijdarê roja pêşîlêgirtina şidetê ye. Ji bo vê di şexsê Hersên Xweşkî Mîrabel, şexsê van de hemû jinên ku di oxira jiyana azad de, di oxira jiyanekî bi wate de, di oxira jiyanekî ku bi taybet ji bo jin ku li ser esasê bi nasnamebûyîn, bi îradebûyîn, bi şerefbûyînê yê ku canê xwe feda kirin, yê ku di vê rêkê de jiyana xwe ji dest dan, di şexsê van de em hemû van jina bi bîr tînin. Heman demê de hîna jî jinên ku têkoşînê dikin, Em van jinane silav dikin, yê ku bi rastî bi dil û can di qadên têkoşînê de ne ji bo ku jiyana jiyaneke azad bi jina azad re pêş bixînin yê ku vê kedê didin. Em vana hemiya bi bîr tînin û em jî di şexsê vana de di encam de em jî têkoşînekî didin meşandin. Rojane em jî têkoşînekî ku di nav xebatekî feal de ne, kêlî bi kêlî, nefes bi nefes em jî têkoşan didin meşandin. Hem di asta birêxistinkirina civakî de, di asta birêxistinkirina jinan de, heman demê li beramberê siyaseta ku dewlet li ser me birêva dibe wekî şerê taybet, Ew bi xwe rêbazên şîdetê ku li ser me de bi rêva dibe. Bi giştî Kurdistanê de çunkî em wekî gelê Kurd, wekî jinên Kurd em di vê mijarê de 24 saet rûbirûyê şîdetê tên. Yanî ji bo em jî wekî tevgerê Apoyî her çar beşê Kurdistanê me got kêlî bi kêlî di nav têkoşînê de ne ema taybet di şexsê jinên têkoşer ku em berhemên mîrasê wan ne yê ku Salê xwe dan ji bo azadiya jin, yê ku canê xwe dan ji bo azadiya jin. Ev çi jin dibe çi piyaw dibe yê ku di vê oxirê de ket dan em me ji wan îlham girt. Me yanî em serçaveyê xwe ji wan dibînin. Rêber Apo bi xwe ji bo xwe jî got, got min eger îdeolojî, paradayîm, têkoşînekî wiha bi hêz pêş xist, li ser mîrasekî pêş ket û em vekî mîrasên xwe dibînin û li ser vê esasê carekî din ê berdewamiya van yê ku heta roja me îro şexsê gelek jinên têkoşer de çêbûn, em di şexsê van de carekî din soza bilindkirina têkoşîna azadiya jin didin. Heval Gulan her wek bi xwe ten li pirseke de amajetan pê kir, jinan hemîşe li beramber tundûtîjekan de xawen helwêst bûn. Bi taybet li ew salanê axir de li Rojhelatê Kurdistan û Êran şorişê Jin Jiyan Azadî her çend astî tundûtîjêkan zortir dibêt û bi şêwazî cuda cuda bi rêwe diçê, belam jinan bê helwêst û bêçareyê dî nemawin. Bi rê cuda cuda têkoşanî xwe yan dikin û helwêstî xwe yan nîşan didin. Ê ew helwêstana çon dibînin ew helwêstan digate encam. Yanî em berê vê nirxandin yan nirxandinekî li ser têkoşîna jinan bikin, ez her car ji vê dibêjim. Gelek carî nirxandin ji di vê çerçevê de çêdibe, Rêber Apo got sedsala 21emîn sedsala azadiya jin e. Yanî dema ev nirxandin dihate kirinê gelek carî ji ber ku şîdetekî pir zêde hebû, zextekî pir zêde li ser jin hebû, yek ku hîvayê xwe yê pêşerojê nebin, pêşeroja xwe nebîne, gelek car wa difikire ku tiştekî xeyalî ye. Çawa dibe meselen sedsa ku ewqas êrîş li ser jinan heye, ewqas zêhniyetekî desthilatdariyê heye. Ew qas sîstemekî desthilatdar heye, yanî roj her roj kuştinê jinan, her roj tecawîz û destdirêjiya ser jinan heye. Çawa dibe meselen sedsala 21emîn bibe sedsala azadiya jin? Rêber Apo pêşerojê dibîne bi rastî, hêza civakê dibîne, pêwîstiyê civakê bi çi heye li ser vê esasê fikr û îdeolojiyê ku Rêber Apo pêşxistin çunkî dizanî pêwîstiyê civakê bi çi heye. Ji bo vê ev pêşxistina paradîgmaya nû ku Rêbertî li ser esasê azadiya jin û civakekî demokratîk û ekolojîk pêşxist yanî jîngehî pêşxist, bi rastî di nav civakê de guhertinekî mezin çêkir û heman demê em di nav vê sedsala 21emîn de vê dibînin. Bi rastî jin gihîşt astekî ku êdî di nav sedsala 21emîn de em zêdetir dikarin behsa berxwedanî û têkoşanê bikin. Meselen jingî berê yanî her di nav salan de ev têkoşan her berdewam bûye. Yanî gelek jinên pêşeng derketine, gelek têkoşîn pêş ketiye, gelek hewldan çêbûne û heya roja me îro jî berdewam bûye. Feqet di nav van salên dawî de zêdetir çi ber çav dibe? Em dibînin jin gihîştiye asta xwe birêvebirinê. Yanî hem hêza xwe birêvebirinê di jin de pêş ketiye, hem hêza têkoşînkirinê di jin de pêş ketiye. Hem zanebûyîna xwe bi rêxistinkirinê di jin de pir zêde pêş ketiye. Heman demê meselen jin êdî meselen xwe muhtacê zilam nabîne. Tişta herî girîng jî di nav vê demê ku em bas dikin herî zêde ji berbiçav û girîng yek jî ev mijar e. Meselen dewlet herî zêdetir çi dike? Vê siyasetê nav bi rêka malbatê ji pêş dixîne. Jin ji hemû qadan qut dike, taybet di qada aborî zêdetir jî qut dike. Ji ber di qada aborî de rola jin nîne, jin nikare meselen deramedekî wî hebe, mecbûr dimîne yê çawa xwe bi rêva bibe, ji xwe dizevicê, muhtacê wê jî dikin. Yanî zaten kiç e, eger çêbû, mezin bû, tenê re rêkekî pêşiya wê heye zewac e. Eger zevicî jî ji ber ku tu qadekî aborî de nikare cih bigire, xebat bide meşandin, deramedekî wî hebe, çavê wê her tim destê zilam e. Ê çavê te eger destê zilam bibe, vê demê ev zilam çi jî bike tu muhtac dibî. Ê zanistiya vê jî nebe, têgihîştina nasnameya te jî nebe, asta xwe birêxistinkirinê ji pêş de nebe, hêza te ya îradî jî nebe, vê carê çi dibe? Jixwe ewane hemû milekî ewane pêş de nebin û aborî jî tu mehkûmê zilam bî. Çi dibe tu wekî ku zilam çi bêje gerek tu vê bikî. Yan jî meselen ev sîstem çi te re got tu mecbûrî vêna bikî. Te mehkûmê vê tiştê dike. Ê ev meselen salên derbasbûyî li gel ku gelek têkoşîn jî hebûn ema meselen ev rewşa zêdetir dihatin jiyankirin. Kurdistanê de jî meselen pir berbiçav bû. Hîna ji gelek cihên Kurdistanê heye. Hîna ji gelek deverên cîhanê taybet Rojhilata Navîn de gelek cihan heye. Jin bi vê siyaseta ji aboriyê qutkirin ya ji meselen ji ber ku deramedekî vî nîne muhtacê sîstemê dikin, muhtacê zilam dikin. Feqet di nav van salên dawî taybet bi bo Rojhilat bijin şoreşa Jin Jiyan Azadî berê vê jî astekî çêbûbû ema piştî şoreşa Jin Jiyan Azadî zêdetir ev e pêş ket. Meselen jin xwe muhtacê piyav nabînin. Bi xwe kar dikin, bi xwe derfetê kar çêdikin. Êdî îmkanê vê çi ye? Derfetê vî çi ye li ser vê derfetê kar dide meşandinê. Ya ji meselen em bêjin eger deramedekî vî hebe, vê deramedê xwe li gorî pêwîstiyê civaka xwe bi kar tîne. Meselen bêjin ev ê nazivirine rewşekî ku çawa zilam ji bo yê Desthilatdariyê xwe bi kar tîne, nazivirine rewşekî bi vî rengî ya jî nazivirine şêwazê jiyanekî bi vî rengî. Ê ji ber vêna ev terzê jiyana jinan bi zanistiyekî ve girêdayî ye. Meselen bi rastî jin pir zana bûne, pir têgihîştî bûne. Astê jinan di xwendinê de pir zêde bûye. Meselen lêgera ji bo zanistiyê pir zêde ye. Ev lêgera berê ku tenê bibe jinek bibe malê zilamekî êdî derbas. Eger hebe jinek ca bi zextê civakê çêdibin. Ne ne meselen wek taybetmendiya jin e. Ne li vekî jin bi xwe pêwîstiyekî dibîne. Cih heye meselen derfet nadin ji bo jin pir zêde xwe pêş bixîne. Hîna ji gelek cihên bi vî rengî ye. Ne dêle biçe mektebê ders bixwîne, ne derfetê cihekî ku perwerdeyî de rol bileyze, ne zemînekî ku pêş bikeve, ne zemîn dide derfet dide ku biçe bigere ji bo ku zanistî pêş bikeve. Îmkanekî pir zêde yê xwe pêşxistinê nîne. Dîqat bike cihên bi vî rengî de zêdetir zêhniyeta zilamsalarî serdest e. Çunkî ev zanebûyîn nîne. Lê niha ji bo vêne ev seknekî pir bihêz e bi rastî. Ev asta berxwedaniyê derdixîne. Ev sekna berxwedaniyê derdixîne. Dîqat bikin Rojhilatê Kurdistanê em bas dikin em jin şoreşa jin jiyan azadî. Hemû derên Rojhilat de jin pêşeng bû. Hemû derê bajarên şerê Îranê de jin pêşeng bû. Belûçistan cihekî ku ew qasî em dizanin girtiye yanî qalibên xwe zor in, dogmayên xwe zor in. Ema di wir de jî mesela jin rolê xwe leyst. Yanî û ne tenê Rojhilat û Îran em bêjin. Cihekî wekî mesela em bêjin Şengalê ku ew qasî girtiye tu niha dibînî jin siyaset dike, jin pêşengtî dike, bi sedan piyav disekinin jin diçe pêşiyê, pêşiya vana siyaset dike, diaxife. Ya ji meselen di zemînên perwerdeyî de bi sadan însan dirûnê jinekî ku berê di gotin nedikarî bike diçe pêşiya vana yanî dikare xwe îfade bike, dikare vana perwerde bike, ev îrade, ev bawerî, ev cesaret, ev zanebûyîn pêş ketiye. Yanî vana gelek girîng in. Rojavayê Kurdistanê heman demê nimûneyeke ku jin gihîşt asta herî jor de xwe birêxistinkirinê. Bakurê Kurdistanê îro têkoşîn ji bo sîstemekî demokratîk di şexsê jin de tê pêşxistinê. Her derekî cîhanê. Ev asta jinan ya pêşengtî ya berxwedanî pir zêde pêş ket. Heta em la serdemê ew şorişe de dît men yekdengî jinan bi yek û yekdeng yekreng têkoşaniyan kir ya li beramber û tundûtîjiyane de rawestino. Rast e, wisa ye. Yanî ev heye meselen dema mirov dibêje asta zanistî pêş dikeve yek jî jin meselen encamên kar xebat têkoşînê xwe yê salan digirin dest. Meselen me em bi xwe jî wisa dinirxînin. Em esas dema em têkoşîna hemû jinan digirin dest em esas çi dinirxînin? Em yek çi astê de têkoşandan meşandin? Em vê vekî nirx digirin dest, dinirxînin, em cem xwedî lê derbikevin. Duhem jî sebebê sernexistina van em digirin dest. Yanî çi bû baîs ku nekarîn serbixînin? Em vana vekî tecrûbe, ezmûnekî ji bo xwe digirin verdigirin. Ê ev tecrûbe, ev ezmûnên ku me girtî esas ji bo hemû jinan jî derbasdar e. Hemû jin jî ji vêna hêz digirin, ji vêna tecrûbe digirin. Ev ê dizivirîne rewşekî ku îdî çawa dikarin pêşî li ew kêm û kurtiyên ku pêştir derketine çawa dikarin pêşî lê bigirin. Li ser vê esasê dikevin nava lêgerinekê. Mesela niha êdî hemû jin ketine ferqovî û em her jî dibêjin, em dibêjin cihekî ku jin bi rêxistinkirî be wê derî serkeftin hetmen bi dest dixînî. Yanî ev qinaet çêdibe. Ya ji meselen em her vê dibêjin, em dibêjin eger jinekî cihekî bi tenê be, nerêxistinkirî be, nerêxistinkirî be mehkûmê binkeftinê ye. Heta Rêber Apo her meselen Bi destpêkirina tevgera Apoyî re taybet ji bo azadiya jin Rêbertî serî de vê got. Got jinekî bê rêxistinkirinî ew jine ku mehkûmî sîstema zilamsalariyê ye yanî çima çunkî bi serê xwe rast e belkîm helwestekî wî hebe belkîm seknekî xwe hebe belkîm astekî xwe yê têkoşanê hebe ema bi serê xwe tenê nikare tiştê ku dixwaze bi dest bixîne. Çunkî rû bi rû sîstemekî ye rû bi rû zihniyetekî 5000 salî ye wê ku vêna bide derbas kirin pêwîst e hevbeşbûyîn hebe pêwîst e yekgirtin hebe pêwîst e yekdengbûyîn hebe û li ser vê esasê jî pêwîst e têkoşanekî hevbeş hebe. Em îro di meydana de vê dibînin ne meselen em dibînin Rojavayê Kurdistanê hemû jin digijin hevdû rewşekî hebe diçin biryaran bi vî rengî ser dixînin. Li Rojhilatê Kurdistanê heya niha gelek carî helwest çêbûne ema Kengî pir bandor kir, dinyayê de deng veda, dema hemû jina hevdu girt. Dema dengê hemû jinan bû yek. Dema hemûya bi hev re got em vê zîhniyetê qebûl nakin, nerazî ne û em pêwîst e vê zîhniyetê biguherînin. Yan jî em vê sîstemê pêwîst e biguherînin. Ev dem e ku hem tesîrguzar dibe, hem sîstemê mecbûr bi guhertinê dike, hem jî asta rêxistinbûyîna jin tirsekî di zîhniyetê desthilatdarî, sîstemê desthilatdariyê de çêdike. Mesela desthilatdar dema vêna dibînin, nikarin mesela yek kesî bigirin, du kesa bigirin, sê kesa girtin xwe, nikarin hemû jinan bigirin bêxin zindanê. Ya jî mesela çend jina eger bi destê van hatin kuştin xwe hemû jina nikarin bikujin. Feqet eger kesek be bi rêbazên cuda dikarin ji ortê re bikin. Yanî ji bo vêna mesela di Îranê di dewleta Îran jî siyasetekî wisa bi rêva dibe. Heta ji destê dewleta Îran tê dibêje bila nê tekî tekî çiqasî kar dike bila bike. Zêde belkî pir bela xwe jî lê nexe. Bibe yan jî mesela bi rêbazên cuda hewl dide bişikîne ema pir jê natirse. Ema li şûnekî çend jin hatin gel hevdu vê navekî rewşekî pir cidî digire dest. Yanî çi? Eger bi vî rengî grûhek hat gel hevdu ya ji meselan bijên çend jin hatin gel hevdu ya ji meselan di çend nav çend neteweyan de jin pêşengtî kirin dengê xwe kirin yek vê demê ye ku dewlet dikeve tevgerê. Yanî meselan ji bo şoreşa jin jiyan azadî wisa kir niha întîqama vê digire. Ne em vê dibêjin kîjan jin pêşeng bû li dorberê xwe jin kom kir pêşengtiya van jina kir ew jina nebûn hedef. Feqet li payê vana jinên dîtir vê têkoşînê berdewam dikin. Her dibêjin em mîrasê jinên ku têkoşîn dayîne meşandinê esas yek jî ew e rast e têkoşînekî heye eger em bedel jî bidin dîsa berdewamiya vê heye. Yanî em dikarin ew asta rêxistinbûyînê ku çêbûyî di jinan de Xwedî derketina vê çêdibe, şopandina vê rêkê çêdibe. Ji bo vê ev girîng e, yanî taybet zanebûyîna xwe rêxistinkirinê, hevgirtinê, hev hevbeş têkoşîn dayîna meşandinê, xwedî li têkoşînê hevderketinê meselen ev ne girîng dibînin. Zindanê de jî, zindanê de jî meselen ev rihek ku em dibînin çiqasî bi bandor e, çawa di nav kûçe û xiyabana de tesîrê xwe heye, li zindanê de jî em heman tesîrê dibînin. هۆڵ گوڵان کاتی بەرنامەکەمان بەر بە کۆتاییە لەناو هەڵسەنگاندنەکانتاندا زۆر مژارتان کردەوە لە کۆتاییدا گەر بتانهەوێ شتێکی ئاماژە پێ بکەن. یانی بە گشتی باسی ڤێ پێڤاژۆ کو بەرخودانیا ژن me باس kir feqet herî davî ji ber hemleyekî keja rêdeyê destpêkirin heye na ji bo êda merî ji bo jiyana azad taybet di şexsê heval ciwana de Pexşan Ezîzî de. Û gelek jinên dîtir yê têkoşer ku li zindanê de berxwedanî dikin. Ev hemle derbasdar e, yanî pêwîst e xwedî derketina vê hemlê bihêztir bibe. Ji xwe her kes xwedî lê derket bi rastî çunkî êdam bi xwe rewşekî namirovane ye. Ji bo vê her kes dijberê êdamê ye, yanî her kes nerazîbûyîna xwe li beramberê vê sîstema sêdarê heye. Feqet ev kampanya, ev hemle esas nuqte xaleke yanî xaleke ku her kesî dikare dorberê hevdu cem bike yanî dengê her kesî bêxe yek, têkoşîna her kesî bêxe yek, helwestê her kesî bêxe yek û bi vî rengî em bi yek dengî dikarin li beramberî sîstema sêdarê têkoşan bidin meşandin. Ji bo vê em bawer dikin di nav vê salê de çunkî me basî tundûtijî kir, berxwedaniya li beramberî tundûtijî kir ew jî dikare bibe seknek li beramberî tundûtijî. بیسەرانی ئازیز بەو شێوە گەیشتینە کۆتایی بەرنامەکەمان. بیسەرانی ئازیز بەو شێوە گەیشتینە کۆتایی بەرنامەکەمان. بابەتی بەرنامەکەمان هەڵمەتی ئازادی فیزیکی ڕێبەر ئاپۆ، پرسی چارەسەری کورد، و 25 ی مژدار ڕۆژی جیهانی بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی بەرامبەر بە ژنان بوو، کە ئەو مژارانەمان لەگەڵ میوانەکەمان هەڤاڵ گوڵان فەهیم هاوسەرۆکی کۆمەڵگای دێموکراتیکی ئازادی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کۆدار وتووێژ کرد. بەو شێوەیە گەیشتینە کۆتایی بەرنامەکەمان تا بەرنامەیەکی دیکە و مژارێکی دیکە هەر شاد بن.